Li Diyarbekirê di salên dawî de hilberîna bacanên sor zêde dibe. Gelek cotkaran berê xwe dane vê cotkariyê. Cotkaran li ser 600 dönüm zeviyên gundê Qirxalî yê ser bi Diyarbekirê ve bacan çandine. Li gorî ragihandina cotkaran ji her dönümekê 9 ton bacan tên berhemanîn. Şitlên bacanan di meha adarê de hatine çandin û di 4 mehan de hatine dermankirin û avdan û niha jî tên komkirin û ji bo bazarê tên şandin. Mihemed Elî Beyaz û malbata xwe ji navçeya Swêrek a Rihayê ne û li Diyarbekirê cotkariya bacanan dikin. Malbat dibêje zehmetê wan zêde ye, lêbelê dahata wan kêm e. îro 4-5 roya me ketî nav yani küla şamka hatî 7000 me 10 roberê jî me qase dikirî 6 milyonî. Ava halê me kurmaca zeta çerbemê. Em vî zevî wextet 5 Nîsanê me hatî dest başta kiriye malê xwe manî vê derê bin barana de û çamûra de em çandina radikevin û va sê meh ez berdidim yani tu bi gubrî wî û ava wî û ya xelas ku ya xelas nekin hawekî. ولا زوري ولا مزار خص بيش فاكيتين حياني فاري جاردم دبعجن ام كاري مالكن ام تي كاري فردكن ام ورزيلين هم ورزيلين ام سوي ساعات 5 رادب ام شاشة ديجي نافي دري ام حيا حفتا ناف دانه ام برد كو ولا زاندر كا كيلو بتشدر كيلو حفسو 5 حفس دي دسم هذا در رجلي افازار يانا و چاندري Êdî ji ber pêdiviya bazarê di 4 demsalan de cotkariya bacanên sor tê kirin. Lêbelê di bihên zivistanê de nirxê wan gelekî giran dibe û kîloya wan heta bi 10 lîreya jî diçe. Havînan bacanên herêmê jî li bazaran cihê xwe digirin û nirxê wan da dikeve. Cotkar kîloya bacanan li ser zeviyê bi 70 quruşan didin. Lê li bazarê bi 2 lîre û nîv heta 3 lîreyan tê firotin. Cotkarên Edene û Antalya û Bursayê jî bacanên sor difiroşin bazara Diyarbekirê. Lê cotkarên Diyarbekirê dibêjin dema ku ew bacanên xwe dişînin bazarê nirxê bacanan da dikeve û wekî yên bajarê din biha pê nayê dayîn. Olayın em top dikir, sürmüşü piyasaya dikir, fiyat erzan em, fiyata şikayetçine. Yani anka heftê quruşî der em firotana cemme, ijal pazara 2 milyon nîvayê. Mesela neredeyse 3 kat nîvê zêde eme. Ama halbuki bütün emek avi em dixo, yani em cefaya wî, deynî wî, duyî wî, bütün ava wî em dikişîne. Yani em ji vê durumê ne memnûne. û Xwedê firingî me wê çaxa em bê derdikevin, em bê vî welatê me. Wê çaxa firingî vî welatê me derdikevin, rezîl dibe, pere nake. û Xwedê wat dibîne wa xwesa însan wer dixevitin. û Xwedê em yûmî wan jî din tibê roja me ez goran 2 milyara em yûmî îşçiya em bê derin. Xwedê nizanim ev hema vî welatê me derdikeve firingî vî welatê me û pere nake. û heta du meberê jî kiliya firingiya 4 milyon 5 milyon pere bû. Du meberê 3 meberê nû were bû. û ev ra derdikeve jî ew jî pere nake. Li Diyarbekirê hin cotkar zeviyan îcara dikirin. Hin cotkar jî bi şîrîkatiyê kar dikin. Cotkar dibêjin berhemanîna bacanên sor îsal baş e û ew û xwediyên zeviyan dikarin pê debara xwe bikin. Lê gazinca wan ji lêçûnên zêde heye. Komkirina bacanên sor serê tîrmehê dest pê dike û heta meha Îlûnê didûme. Hesen Kösen, Kurdistan 24, Diyarbekir.